Îja me herin bajarê Mêrdînê temaşevan godanêja valê me Mihemed Xalis Nayîfoğlu li benda me ye û ew jî bi Miftiyê Midyadê Doktor Mihemed Tahir Pekîm re wê xeber bide biaxive. Îja li mizgeftan perwerdeya Quranê heye û ev perwerdeya Quranê ji bo zarok û mezina ye. Îja tam jî em ê li rewşê binêrin hem pandemî heye hem em bêjin gelek em bêjin hê nexweşîn heye li alîkî pîs testa PCRê li alîkî em bêjin aşîkirin ev tevek di nava hev de ye ka îja em ê lê binêrin gelo ev kar û bar di hem ji bo zarokan hem ji bo mezina ew ê çawa berdewam bike lê belê perwerdeya Quranê jî bi vî awayî tevî li gor van tişta ew ê were dayîn û di vî awayî wê dest pê bike û berdewam bike. Mehmet Xalis tê îro çi ji me re bêjî bi çawayî ev kar û bar hem ew ê bimeşe û hem jî xwe ji talûke û tevdîran biparêzin. Belê Birêz Hesen Nurtaç roja we bi xêr bê. Bi rastî heftiya ku bihûrt ya ku derbas wî kelecan li dibistana dest pê kiribû, perwerdeya rû bi rû dest pê kiribû. Vê heftiyê jî ji destpêka îro pê de ji li hakê li camiya û li qursên Quranê perwerdeya Quranê ya bi rû bi rû dest pê dike. Ev jî kelecaneke mezin dike hem nav malbatê de hem nav zaroka de. Wek ku tê zanîn havînî qursên Quranê hebûn lê belê ew nakê qedan. Nihakê qursê dûvdirêj ê heta bo ku bê havînî wê dest pê kin. Îro jî nihakê mêvanê me heye, Miftiyên Midyadê birêz Doktor Mihemed Tahîr Pekîn wê agahiya dê me gelo çi tevdîr standine ji bo na wîrusa koronayê wekî dî perwerdeyê wê çawa meşê wê agahiya dê me. Birêz Pekîn em dibê ser xêrê bê înşellah perwerdeya Quranê. Hûn karin ji me re bê çi gelo perwerdeyê wê çawa meşê û tevdîrê ku westandin çi hene? Belê kekê Xalis ez bi wasita we silav û hurmetê xwe ji temamê Temaşevanê TRT Kurdî û guhdarê TRT Kurdiyê dikim. Çawa we kerem kir heftiya çûyî mekteb dest pê kirin. Temamê qedemê mektebê perwerda rû bi rû dest pê kir. Ê me jî Diyanet İşleri Başkanlığı yanî karûbarê Diyanetê di alî hînkirina dînê Îslamê de xizmetê mezin dike. Yanî beşeka wî mezin ku perwerda vî dînî hînî hemwelatiyê misilman bike. Ji bo vî jî qursê me hene. Ji ewil ve Diyanet qursa vedike. Lakîn çû şeş heft sal e Diyanet giranî dide ser eğîtima zarokê çar û şeş salî ya. Me jî li Midyadê îsal neh qurs ji bo çar û şeş Zaroka re vekiriye. Beriya her temamê beşa ez dixwazim vî bêjim, tedî perwerda dîn ji misilman gelek girîng e. Çima? Çunkî misilman ji alî Xweda ve Ezze ve Celle hatiye wezîfedayîn bi hinek îbadeta. Mesela weka li mêjê. Ev li mêj bê Quranê çênabe. Gerka di vê li mêjê de hinek sûrê Quranê bê xwendin. Hinek dua bên xwendin. Însanê Misliman gereka ji alî baweriyê ve hinek baweriya hîn bike. Însanê Misliman gereka heyata Pêxember eleyhîsselatu weselam hîn bike. Însanê Misliman gereka ehlaqê Îslamê hîn bike. Ji bo ku civaka Îslamê bi pêş ve here, bi ehlaq ve bi hev re muamelekî baş bike. Inca ji bo vana teva perwerda dîn lazim e. Diyaneta me ji ewilî ve ji bo van Vê perwerdê qursa vedike. Va ewlî min çawa min ku qursê çar û şeşa tune bûn, ev jî kêmayeka mezin bû. Vî temam kirin. Diyanet va bû şeş heft sal e û her sal jî em vana zêde dikin. Çima? Çunkî teyî bi kurmancî dibên kurmê şîrî heta pîrî. Yanî însan ji piçûkayî wextê hê şîr dixwe pê ve tebîetê xwe digire. Îro uzmanê pisporê vî îşî jî dibêjin ehlaqê zarok heta şeş saliyê hema bêje temam dibe. Inca ji ber wî alema îslamê misliman gereka terbiya zarokê xwe ji ser çi ehlaqî, li ser çi temelî û baweriya wan a deynin piçûkayî ve vî temam bikin. Inca ji wî Van qursê me muhîm in. Tabî sadece ne qursê me yê çar û şeş a, ê me yê din a. Mesela özellikle ji bo pîreka, van pîrekê me yê ku belkî wextê xwe de vê perwerda dîn nedîtibin ya di aîlê de ya di mekteba de, ji bo wan a jî qursê me hem li gunda hem li belda hem li merkezê hene. Yanî ê ku bixwaze bira miracaetê qursê me bike. Ji bo hînkirina Quranê, ji bo hînkirina heyata pêxember, ji bo hînkirina baweriya bingehê Îslamê, ji bo ehlaqê Îslamê, ji bo îbadetê ku însan ji teref Xwedê ve hatibe wezîfedayîn pê, ji bo van hînkirina wan temamê qursê me hazir in. Qursekî me yê dinê jî ê yatlî ku em jê re dibêjin. Yanî ev hem ji bo kurka hem ji bo keçika li temamê Tirkiyê hene, li Midyadiya me jî hene. Şeş heb qursê me yatlî hene. Em hem li virê hafiz hafiza jî hîn dik pêk tînin. Yanî hinek öğrenciyê me hafiztî dikin û hinek jî ne hafiztî dikin. Mesela erebî dixwînin, ilmê medresayê ewlî dixwînin û qursê me yê keçikayî sê hebe yatlî hene. Ev sadece hafiztî dikin. Elhamdulillah heta vêga di Mardînê de ê ewil qursê yatliyê qîza vekiriye Midyad e û vêga sê heft qursê me jî hene pêşva çûye. Inca bi wasita we em ji gelê xwe yê Midyadiya re dibêjin bira qursê me elhamdulillah ava ne, hazir in. Ji bo her ji çar saliyê bigire heta Çiqa emrî hebe em perwerda dîn didine wan e. Bira zeman ji me re biqetînin ji heyata xwe û bi bal me ve werin. Me ji bo vê şertê îro ku korona heye me ji bo wî jî haziriya xwe kiriye. Tedî em qurumekî resmî ne. Li gorî telîmatê ku ji Diyanetê dê halê hazir me temamê qursê xwe bi rû bi rû vekiriye. Ji bo wî me paqijiya xwe kiriye, her heftî ara ara em tînin dezenfekte dikin, îlac dikin, qursê xwe paqij dikin û ji xeynî wî em maske û mesafe rîayet dikin. Înşallah we Xwedê Teala tersîkî û ewkekî jî nede îşandan. Belê. Birêz Pekîm, we behsa çar û şeş salî kir, ev nakê dibê weke bê pêş dibistan jî yanî anaokul jî. Gelo girîngiya vê nakê çi ye? Weke perwerdeya mekteba wî awayî dimeşê an Ji wênekê çi cudayiyê wênekê hene perwerda govindine zaroka û wekî dî jî kesekî ku bixwaze zarokê xwe bişînê va qursa gerek çi riya bimeşênê. Belê. Kekê Xalis van qursa gerek muhîm in. Ferqa wî ji anaokula Milli Eğitimê ku di van qursên me de temelê dînî yanî li gorî emrê çar û şeşa xocê me yanî hinek ehlaqê îslamî, hinek dua, Hinek baweriyê Îslamê ku hinek ehlaqê Îslamê li gorî wî emrî hînî wan dikin. Û ji xeynî wî ev qursê me resmî di statûya anaokula mektebê de ye jî. Yanî ê ku were virê ne mecbûr e ayrıca zarokê xwe bişîne anaokula Milli Eğitimê. Çunkî ev anaokula me Di temamen bi Milli Eğitimê re eynî ye çixwe qeydiyê me jî di sîstema Milli Eğitimê tê kirin. Yanî zarokê ku li vir eğîtima xwe salekî temam bike dîrekt dikare here ewkê bîrîncî sinifê. Bîrîncî sinifê. Inca girîngiya wan a tedî qasê nê jî min got kurmê şîrî heta pîrî. Tedî tirk dibên ağaç yaşken eğilir. Yanî vêga elhamdulillah em misilman in. Gereka em zarokê xwe li ser temelê Îslamê mezin bikin. Çunkî nesleka dîndar lazim e ku ji hev re hurmetê bike, ji hev re qîmetê bide û baweriya Xwedê jî hebe, tirsa Xwedê jî dilê de hebe. Çunkî îro sîstemê dinyayê tev jî bi qanûn tenê îş nameşe. Di dilê însan de wextê wijdan û merhemet û û tirsa Xwedê tune be, yanî ji baweriyekî temam ku hesab wê bide cîkî, wê hesabê vê heyata xwe bide zatekî, wextê ev temel, ev binge di însan de temam nebe, hinek qanûn û ew yasa însan nagire. Ji vî ev jî ji piçûkayî ve gereka bê destpêkirin. Çunkî ji yaşekî pê ve hinek tişt nayên hînkirin, nayên temamkirin. Di li heyata Pêxember aleyhîsselatu weselam jî dirênî, di vir de ji me re mînakekî dide. Çi ye mînak? Pêxember selam nesla ku li Mekkê extiyar bû, pê îman nanî. Pê re micadele kir. Dev ji urf û adeta xwe, ji ewka xwe berneda. Lakîn van gênca, van zarûka hema bêje teva li dû Pêxember aleyhîsselatu weselam hatin. Yanî ji piçûkayî ve hînkirina hinek tişta, perwerda hinek tişta daha qîmetlî ye. Ji wî van qursê me yê çar û şeşa jî muhîm in. Yekî ku bixwazî xwe qeyd kê gerek herê serî li mizgefta an miftilikê bidî. Çawa yê meşênê? Em ê jî kurtasî persibeya neke biqisên û pişta weşanê xwe bi dawî bikin. Belê, me haniye ji xwe li sosyal medyayê me telefon melefonê xwe û fesbûka me dikarin bivînin wê li kur miracaet bikin. Li çend mehella hene. En a rehet. Ku ser ser bidine miftîlikê, wê miftîlik kurê misaît e, kîjan xoce hazir e wê ew ji wan re misa ew bike, wê rê şanî wan bide. Belê. Em spas dikin ji bona gagê ku dane me, dîsa ser xêrê be pîroz be qursên Quranê. Xwedê ji te razî be, em jî dibên ser xêrê be qursê me, Xwedê Teala bi xêr bigerîne û em hîviya me ku ji midyadiyê me Di vê warê de alîkar bin ji me re û zaroka ji me re bişînin înşallah. Înşallah. Belê ya spas dikin. Belê birêz Hesen Ortaç îro mêvanê me miftiyên Midyadê Doktor Mihemed Tahîr Pekîn bû di heqê qursên Qur'anê de ê ku hatine vekirin de agahî dane me. Em jî bê ser xêrê bê kesê ku zarekê xwe bişîne gerek serî li miftîlika Midyadê an camiya bidê. Wî awayî jî perwerda xwe meşênin. Em bê ser xêrê bê gotinê dine navendê.